22 doktorên ku welatiyên Sûriyê ne, Kurd û Ereb in ku li Herêma Kurdistanê dimînin, nameyek ji Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokwezîr Mesrûr Barzanî re şandin û ji wan hêvî kirin ku pirsgirêka wan ya îqameyê çareser bikin. Doktor di wê nameya xwe de dibêjin, piştî ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir, ew neçar bûn werin Herêma Kurdistanê. Wan li vir aramî û mîvanperweriyeke baş dîtin. Di van 14 salan de wan di warê pijîşkî de xizmeteke baş kirin. Niha pirsgirêka wan ya îqameyê derketiye, nikarin îqamê bistînin. Ji ber sedemên emnî û siyasî ew nikarin vegerin Sûriyê jî, eger vegerin wê metirsiyeke mezin li ser jiyana wan û malbatên wan çêbibin. Di dawiyê de ew doktorên ku name şandine dibêjin, Baweriya wan bi serok û serokwezîrê Kurdistanê tê û hêviya wan ew e ku bi wan re bibin alîkar ji bo ku wan neşînin Sûrî û li vir karê xwe berdewam bikin.